Türkiye hêzên xwe ji 13 xalên stratêjîk yên sînûrê parêzgeha Duhokê vekşandîne. Weke gupîtka pişta pirasiya li qeza Amêdiyê ku yek ji cihên herî stratêjîk e. Tirkiye sê mehbûn hêzên xwe têda cihkiribûn. Çavkaniyeke serbazî ji tura medyayiya Rûdawê re eşkera kir. Tirkiye hêzên xwe ji sê xalên stratêjîk yên li çiyayê Metîna ku dikevne serê berê Sîlê nizîkî sentera qeza Amêdiyê vekşandîne. Hetanûke sedema vekşîna ewan hêzan neya diyar e. Li gor dîvçûneke tura medyayiya Rûdawê di du mehêmborî da Tirkiye hêzên xwe ji 13 xalên serbazî vekşandîne ew 13 xalane dikevne sînûrê qeza Amêdiyê. Di dema operasyona çeng qufil ya Tirkiyê da 24 xalên serbazî danîne. Lê li gor zanyariyên Rûdawê 13 xal vekşandîne cihên ku beriya niha Tirkiye xalên xwe danîbûn weke çiyayê Prasyayê, Mamreşa El Korejarî, çiyayê Metîna li devera Nêrwe û Rêkan û dîsan Nihêlê jî. Niha pasawanê Sinûrî yê Herêma Kurdistanê û Iraqê 74 xalên serbazî li Amêdiyê û Sinûrê îdareya serbexweya Zaxo hene. Salên 2021 û 2022 21 xalên Sinûrî li qeza Amêdiyê û nahiya Derkarê danîbûn. Ev deverên ku xalên xwe têda danîne serê behnîneyê li Batîfa û devera Guliya û Sindiya jî digel hindavî gundê Hirûrê û Kelaqumriyê li Sinûrê qeza Amêdiyê.